Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana dibê di zemanekî de padîşakî hebîye pir aqilî bîye. Wezîrekî wî hebîye, wezîrî wî jî pir bi aqil bîye û pîreka wezîr jî pir bi aqil bîye. Sebîkî wezîr heye heft heşt salî ye. Pîreka wezîr her roj wisa hinkî gula ji baxçe jê dike dide destê sebiyê xwe law dibe ve serayê ve bide padîşah. Tevî sebiyek ava ku diçe serayê oda padîşah gula didê kê kurê wezîr e jî. Padîşah kêfa xwe jê re tîne destê xwe serî wî dide tişkî jî didê kê kêfa sebiyê jî tê yanî perekî eger tiştekî. Îca ewa zeman dewam dike rokî padîşah wezîr diçîne rêka dûr. Ku wî diçîne rêka dûr û padîşah lê dixe diçe ba mala wezîr. Diçe hewşa wan, pîrek li hundir e, pîrek dinêre va padîşah hat bi tenê ye ê pîrek e namûs e ditirse ecêba dibê paşa bi xerabî hatiye bi başî hatiye hezar fikir jê re çêdibin. Neyse diçe ber derî derî dixe pîrek derî vedike û paşa em dibê tu ser çawa re hatî ser sere re hatî te şeref daye me pîrek wî li hev dibe tîne xaye ku fikira padîşah fehm bike. Wî da rûniştandinê re di paşa min dibê zilamê min ne li mal e yanî wezîrê te ne li mal e dibê edêm herhalde haya te jê tune ye ku wezîrê min ne li mal e te hatiye yanî padîşah dibê haya min jê heye çi ye min şandiye filan derê çi ye filan derê rûdinê. Rûdinê pîrek dibê paşa min dibê tatî mala min bi seze mutfaq ji te re xwarin eger çakî qehwekî tiştekî ez bînim şeref te daye mala me. Diçe mutfaxê pîrek aqilî ye pir aqilî ye. Hêka dikelîne hezre 20 heb hêk û hêkî rengê wê spî dihêle, hêkî rengê sor lê dixe, hêkî rengê şîr lê dixe, şîn lê dixe, hêkekî kesk dike, hêkekî kesk û sor dike, hêkî sor û şîn dike, hêkekî sê çar renga lê dixe wesayrê wan hezre 20 hêka tev rengo rengo dike, dixe teyfika eger qehwe çêdike, şîr çêdike, tîne çay çêdike çêdike, tîne datîne ber padîşah. Pîrek li vira rûdinê, padîşah jî li vira rûniştiye. Padîşah ku li hêka dinere, padîşah aqilî ye. Zane vê pîrekê van hêka ji bo şêra wan rengo rengo nekiriye. Neyse padîşah çend heb hêk jî wisa qeşûr dike dixwe. Eger çayê qehwe bi min xwarin çay niye wan jî dixwe. Padîşah ji pîrekê dipirse dibê wele min tişkî meraq kir dixwazim tişkî ji te bipirsim dibê kerem ke padîşahê min. Dibê te van hêka ji bo çi wiha boyax kir yani? Hikmetî van hêka çi ye? Ê dibê wele padîşahê min bi texmîna min te fehm kiriye ku min ji bo çi boyax kir ama madem ku te pirsî ez bersiva te bidim, cewaba te bidim. Padîşahê min dibê wan hêka tev pîrek in dibê. Te dît dervayê wan tev eynî bûn, hundirê wan te got tama wê eynî ye. Padîşah piçkî dimîne radibe. Radibe ji mala wezîr dertê xatir ji pîrekê dixwaze diçe diçe saraya xwe. Tabi dîsa pîrek serê şeveqênkî gula jê dike dide sebiyê xwe dibe dide padîşah. Wezîr ji seferê tê. Wezîr ji seferê tê, wezîr diçe malê dinêre ku şopa sola padîşah li hewşa wî geriye li wan dera. Taqîb dike şop heta ber derî çi ye ê texmîn dike dibe wele padîşah çiye mala me ka êdî bi çi çi ye ez fehm bikim. Vedigere diçe sarayê ba padîşah. Diçe sarayê ba padîşah. Serê şeveqê tekrar pîrek. Hinkî gula jê dike dest sebî xwe dibe vebide padîşah. Sebî ku diçe gula dide padîşah, tabi padîşah kefa xwe jê re tîne filan, nêra bavê wî jî li derê, kefa xwe ji bavê xwe re tîne, bavo tu bi xêr hatî filan mêvan. Bavê jî kefa xwe jê re tîne lê dixe tê malê. Tê malê dibe dayê dibe çi ye, diyê wî dibe çi ye, dibe wele dayê bavê min hatibû kingê hatiye dibe wele nizam lê dayê lê bavê min ba padîşah bû kêleka padîşah rûniştibû. Pîrek hinkî difikire dibe ecêba dibe ku hatibe hewşê çûbe dibe deka min bisekinin. Îşev ku nehat malê demekî tişkî bihîstiye. Dibe êvar wezîr nayê malê. Ku nayê malê pîrek aqilî ye. Serê şeveqê pîrek tekra çenkî gula jê dike, tîne ser agira wankî diqermiçîne, dide destê sebiyê xwe dibe vebide padîşah. Sebî dibê dawê kazê van gula ji bo çi bidim padîşah van gula qermiçî ne. Gulê ku tu didî min bîn dike qe nebe kayê padîşah çi bike ji van gula belkî min re bixeyde jî na law dibê te bive. Eva padîşah ji te pirsî got layê min çima gulê te wiha qermiçî ne îro hergav gulê te xweş bû bîna wan xweş bû. Padîşah re bêje dîqet bike wextê ku bavê te li wir be. Ji padîşah re bêje wela padîşahê min di sê roj berê şêrkî hatiye li hewşa me geriyaye gulê me tirsiyane. Loma wiha bûne, ew ê padîşah tişkî bêje ku çi got were ji min re bêje. Dibê temam. Sebî radike wan gula, diçe sera diçe ba padîşah. Destê padîşah padîşî dike û gula dide destê padîşah. Padîşah gula dinêre gul qermiçî ne. Daim dibê xêr e dibê gulê te îro qermiçî ne dibê hergav gulê te bîna wan xweş dihat bîn dike te îro çima xêr e van gulê qermiçî te ji min re aniye. Padşahê min dibê di sê ro berê şêrkî hatibû hewşa me geriya bû gulê me tirsiya bûn. Tabî wezîr wir e bavê wî ew jî godarî dike. Ji ber ku gulê me tirsiya bûn ê qermiçî ne wiha bûne yanî. Padîşah aqilî ye fehm dike ku diya wî jê re gotiye. Padîşahê dibê layê min dibê wî şêrî ti zirar nedaye wan gula dibê. Ew şêr sadece ma derbas bû çû hat. Ti zirarekî nedaye malê jî, nedaye wan gula jî, nedaye baxça jî. Ku wiha dibê bîna wezîr dertê. Wezîr dûr e. Wezîr fehm dike aqilî ye. Sebî tê malê. Dew dibe çav dole halî mesele wiha bû. Min ji re wiha got, padîşah ji min re got kî wî şêrî ti zirar neda wî baxçî jî wê malê jî wan gula jî bê bavê te li wir bû dibe kefa pîrê ket. Dibe êvar wezîr tê malê. Wezîr tê malê ew pîrek asalmîş ev dibe filan. Fehm dike ku tiştekî tune ye. Bavra yaşama xwe dewam dikin. Îca gelî temaşevana ev yê hikayekî bû bi min dersekî pir mezin di vir de heye. Bi axlebî li memleketê me gava zilam û pîrekî bavra xeber didin hemen tedî xerabî van va zelqîn dibibinê bavra xeber didin. Yaxud qîj û xortkî li ber kanîkî li ber cîkî bavra xeber didin tedî ha binê vana xerab in vana wiha kirin. Binê Wezîr jî pir aqilî bû, aqilî bû, hat çû nihêrt wa padîşah texmîn kir jî ku padîşah çî hindir jî got bise heta ez fehm bikim hêşka. Koskoca padîşah bû dewl wezîrê padîşah bû dewlet bû mesela weka ku îran bêjin baqan bû. Hemen neçû xerabîkê bi jina xwe nekir, neçû jina xwe nekuşt yaxud lê nexist, padîşah hatiye jê got ka bisekine rokî du ro heftek ez meselê fehm bikim hêşka yanî. Îca gelê însana, gelê temaşevana çi dibe bira be hele van tişta pir muhîm in. Memleketê me pir bi heva dizelqîn dibe filankes filankes wa xerabî kirine filan kiro bav ra xeber dane. Belkî mêrik gotiye qîzan bavê te li mal ne li mal e. Yaxud em bêjin zilam derbas bûye li derê sekinê gotiye xatî xwişka min diya min rêya vî gundî rêya filan derê li ku derê ye em hemen ew ku nekin yanî. Heta em baş fehm nekin em tişta xerabî va nebin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.